Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana malûm wê îro sınava LGS hebû yanî ku zarok ortaokulê dixedînin ji bin herin lîsekî baş îro ew sınav hebû. Îca meriv ava bala xwe didê li zaroka dinêre ku em çiqa gune ne û çiqa zarokê me gune ne ku em çiqa xayîntî bi zarokê xwe re dikin. Hayê me ji me tune ye. Me zarokê xwe ji kurê birê ku dirê. Wellahî pirê me hayê me ji me tune ye yanî. Me sebiyê xwe kiriye weka hespê bazdanê, hespê qoşiyê ku dibêjin me sebiyê xwe eyn biya we kiriye ji me tirê qey ku vê dinya wan em xelas bikin êdî temam e yanî. Haya me ji axîreta wan nemaye yanî. Herkê ji me li gorî maddî duruma xwe me wan şandiye dersxana, me mielimê xisûsî ji wan re girtiye, me tablet kiriye, me bilgisayar kiriye, me telefon kiriye, me cila kiriye vesaire heta roja îro. Îro sınav bû. Îro jî em wan hatine ber derê mektebê ê ku dest bi dua kiriye, ê ku Yasîn dixwîne, ê ku Quran dixwîne, ê ku ji wan re soz dide mesela la binê qîza min qazanç kir ji bo te, kurê min qazanç kir ji bo te, ez ji te re filan tiştî bikirim vesaire heta deqa paşê jî em micadela xwe dikin ji bona ku sebî qazanç bikin. Feqet tişkî muhîm heye, pir muhîm heye a me jê tune ye. Sebiyê me li mêjê ji bîr kirine umûra me da nîne. Sebiyê me rojê ji bîra kirine umûra me da nîne. Sebiyê me vira dikin yanî bi pirayî umûra me da nîne. Sebiyê me îca min de diziyê dikin umûra me da nîne. Hele hele sebiyê me yanî ehlaq henda kirine umûra me da nîne. Em bên hebe tune bira sinavê kar bike. Ji me re sinav muhîm e sinav. Xweda di Qur'anê Kerîm de dibê ki ez kefîlê rizqa me, rizqê însan û heywana û cinna tev demekî îmana me haşa bi Xweda kêmekî em ew ki nakin em dibên rizq rizq bira were ew muhîm e bira mektebkî qazanç ke ji bo ji wî re mektebka ce daha baş qazanç ke jê me li wî ye. Yanî çika min binêrin zarokê ku îro ketibûn sinavê em kurika ayrî hesab bikin li kategoriya wan qîzika ayrî bikin. Wellahî hinek kurik hinekî kurik şekl û sîma wan xeyn ji însana benzemî ji her tiştî dibin. Xeyn ji însana. Te nerî qot pantorê qetandî heta vir hatiye, porê xwe vî alî biriye, ê ne nêrê vî alî biriye, ê ne nêrê rî xwe wa berdaye, ê ne nêrê vî alî rî berdaye, ê ne avra cilêt kiriye. Hew ya ev çi ye yanî? Em ji bona terbiyê qîmê jî nakin em sîlekê sebiyê xwe bixwin yanî. Te qîzika dinêrî, qîzikê ku hatine ketine sinavê, te qîzika dinêrî malesef yanî yanî meriv 40 salî ye, 50 salî ye, 60 salî ye af bûyrin, af bûyrin, af bûyrin ew mehek meriv destê xwe bide stî wan qîzika anî. Te nêrî qîzik singa wê vekiriye, navika wê tev xanê kiriye. Te nêrî qîzik çîmê rûtin heta jor ema îç çamaşirkî lê ye. Te nêrî vira vira heta singa wê her taraf xuya dike. Vira milê wê awa xwe bilind dike her taraf xuya dike. Por filan e, bêvan e ya ji bûna Xwedê em çi dikin ana haya me ji me heye haya me ji me tune ye yanî. Em zirarê didin sebiyê xwe ha. Kurê me bi kî qîza kî re xeber dide xema me nîne. Qîza me jî bi kurê kî re xeber dide ew jî xema me nîne. Tebî bi axlebî wî yanî. Yanî îro ewa hinek mekteba min bala xwe dayê kê yanî qîzikê ku ewa xanim xanim wisa girêdayî şalpa wan serê wan pir kêm bûn pir kêm. Çend heb jî min dî şalpe serî bû ema binî malesef berbat. Rast e serî girtî bû ema binî binî berbat kî berbat bû yanî. Yanî gelî gelî temaşa vana wellahî em gune ne. Bîllahî em jî gune ne. Em û zarokê me jî gune ne yanî. Em nizanin ku em çiqa tadê li zarokê xwe dikin. Bira haya me ji me jî heye hebe, haya me ji zarokê me jî hebe. Em zarokê xwe elbettekî bira sebî me bibin doktor, bira bibin ewqat, bira bibin walî, bira bibin mühendis, bira bibin her tişt ema bira bibin îmanlî walî, îmanlî qeymeqam, îmanlî mühendis. Yanî wê mêrik bixwîne dîn tune, wijdan tune, merhemet tune wê wê ve mühendis û bînayê çêke bakî were bê xirr bînayê were xwarê. Wê mêrik bixwîne ve doktor wijdan tune, merhemet tune, îman kêm e. Wê hişî wî, aqilê wî li pere be, tu pere bidî wê te binêre, nenêre nanêre. Wê mêrik ve mealim, mamoste, mamo wê hişî wî li dersê xisûsî be çend hem öğrenciya ji xwe bigirim dersan. Bi pera bidim. Wê mêrik ve mele, wê mêrik ez mele, wê mêrik ve mele, wê bêje wala gidî kesine çika mewlidkî xwe nekî pera bide min. Çika kesine nîkaha kurê xwe bike zinkî pera jê bistînim. Kesine gelo çika mirîkî tune jî biçim pera. Hişê me wê here ser pera yanî. Pere xweda dide me. Em xwe top kin, xwe top kin. Wellahî em gune ne, bîllahî em gune ne. Me van zaroka kiriye. Pekî, pekî ji bo ne Xwedê van zarokêk îro ketin sinava LGS'ê. Çend heb ji van zaroka me got rabin law li mêja sibê bikin. Çend heba li mêja sibê kirin û çûn ketin sinavê anî. Îca min de belkî linkê mala got min rabe li min got bisa gazîne gazîne gune îro sinava gazîneke ama sinava axiretê daha muhîme demek ki sinava axiretê ne daxile me da yanî. Hişê me sinava vê dinyayê. Wallahî ku me zanibûna sinava axiretê çiqa zor e me îro wiha nedikir yanî. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî eger ku heywana zanibûna mirin heye Wê tenê çerm û esî bimane. Başka tiştek nedima. Çerm û esî. Em zanin mirin heye. Diya me miriye, bavê me miriye, kalê me miriye, pîra me miriye, birayê me, xwişkê me, ewladê me xema me nîne. Hişê me malê dinyayê ye. Li ser mezela mirî dixin qebrê em bazara faîzê dikin yanî. Ev jî ji îmana zeîf e. Me Emrê xwe derbas kir. Îro em vê durumê wiha dinêrin van zarokê wiha ketine sinavê, van zarokê wiha 10 sal şûnda em bi wan re anket kê bikin eger emrê me sax be em bêjin çend heb li mêj dikin maalesef. Çend heb ji wana rojê digirin maalesef. Çend heb ji wana yanî Hayê wan ji dînê wan heye, hayê wan ji filanê wan heye, maalesef, maalesef, maalesef yanî. Hebe tune be em dibin vê sinava vê dinyayê yanî. Îca em bikin tabii ki bira perê me jî hebin, perê zarokên me jî hebin. Elbette zarokên me bira têkevin cîkî baş, cîkî rehet ema namûslî Îmanlî, şereflî yanî. Wellahî vî vê dirma îro vê dirma îro ku awa min hêrt hele hele me yekî şûnda ve dinya daha ve germ heye ya li şon memleketê me dîsa pişkî pakê li Diyarbekir bismil dimînin mesela li hinek ciya ya yanî av bûyîrin tena î çamaşir digerin ya. Wellahî îro îro jî min li vê derê yanî ew mabû ku çamaşirê î hindir xuya bike av bûyîrin ya. Wellahî meriv fedî dike meriv vana bêje yanî ha. Meriv fedî dike meriv vana bêje ji bûna Xwedê ya. Nizanim êdî em ê bêjin çi yanî. Ey gelo ku şalpekê bide serê û qîzik xwe bigire wê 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 ji qîziktiya wê tişkî bikeve yanî na kurik weke însana cilkî li xwe ke porê xwe weke însana çêke wê tişkî bibe qey na daha wê kêfa meriv jê re were wellahî we bîllahî yanî. Em gune ne. Em îcab bike berê Berê mezinê me cana sîlal me dixistin. Wellahî li camiyê jî gava ku me dixwest me me dixwend em bêjin elbet ki emma Quranê vesaire gava feqiyê camiyê li me dixist me nêribûm ji bavê xwe re bêjin. Kî bavê min seydayê gund bû, seydayê feqiye bû wellahî min nêribû ez jê re bêjim çikî digot min heqet ez çi kiriye. Wellahî li mektebê gava ku mielim li me dixist Mielim li boşê li me nedixist ya me dersa xwe çênekiribû ya porê me dirêj bû ya nenokê me hatibûn ya me nerhetîkî kiribû me me qelema yekî dizî mielim li me dixist. Me nêribû em li malê re bibêjin. Wellahî me cana ku ji malê re got ne digot law miheqê we tişkî kiriye. Rast bêje te çi kiriye bêje terbiyesiz. Mielim çawa bajil te xe? Îro mielimê re be nevire sebiyê me xe. Me sebiyê xwe av bûyîne qismek ji me me sebiyê xwe zipe mezin kiriye. Her ram nêrê me ser hatibin mielima dixin ya ji bûna xwe dê. Van mielima bibe ku dersa me nedin ha. Wê dersa zarokê me nedin mesela nê. Havîn tê sebî diçine Quranê qursî mêrik bi taksiya lûks tê ber derî. Xoce! Binê qarşî kurê min nebî ha. Kurê min xusûsî ye, kurê min özel e, kurê min ê pekî ku qarşî nebe. Ku tu li malê terbiyê nedî kurê xwe. Ku mele jî li camiyê terbiyê nede kurê te. Wê kurê te çawa bibe însan yanî. Ha gelek ji van însanê wa 10 sal 15 sal dikeve arê kurê wî diçe soqaqê yaw dibe min çi kir. Ya wila min cara tablet kirî, min cara bîlgîsayar kirî, min cara nizam çi kirî. Yaw çi ku me anî serî. Te çi ku anî serî te dûr de yaniş kirî işte. Carna meriv tiştê zarokê gere neyne cî, her tiştî neyne cî ku meriv her tiştê wan anî serî ew çax meriv qazime çoka xwe dixe meriv çoka xwe dibire anî. Eger ku ez neheq bim. Bêjin bê wela zêde tu neheqî çi îşê te bi qîzê me ketiye, çi îşê te bi kurê me ketiye, kurê min porê xwe viyalî rû dike, viyalî cilê dike, viyalî çawa dike, çi îşê te pê ketiye. Rast e îşê min pê neketiye, ez dibêm yanî hinek ji me wan îşê însaniyetiyê pê ketiye, îşê xweda pê ketiye yanî. Qîzik jî, qîzik jî çi bêjim yanî gelek qîzik întîhar dikin kinî ez viya bêjim eceba çima wan qîzika întîhar dikin yanî. Gelo nan mala wan tine, al mala wan tine he? Welhasil min da fehm kirin înşallah teala. Ha em dibên bira bira pêşiya vê were girtinê loma ku em dibên kî weke însaniyetê em jiyan bikin weke însaniyetê. Ama hişê me senavê dinya ye. Bira kurêm fenê sesî kar ke, qîzan fenê sesî kar ke, kurêm tip kar ke, kurêm mühendisî kar ke, lo de dinya he, axiret ji xwe ne di bîra me de yanî. Em di dewreke wisa de ne di sala 2022 de anket kirine resmî anket li Tirkiyê êk pênc wext li mêj dikin ji sedî 22 ne. Wê roja Mêrkê digot min wê anketê nedîtiye ana di 2024 de anket kirine ê ku ji sedî ê ku pênc wext li mêj dikin pênc wext ê ku li mêj dikin sedî neh deh e. Aca zarokê me wê ji binî li mêj jî nekin em bi vî şeklî wan mezin bikin eger. Berê bavê me ê cahila jî eka jî digot la navê pêxember çi ye, navê bavî çi ye, navê kalî çi ye, navê sehabiya çi ye, navê xelîfa çi ye. Mada Xwedê be îro mîkrofonê digerînin li çarşiyê ji zilamên mezin dipirsin nizanin. Em di dewrekî wisa de ne. Îca belkî me parê dirêj kir, min serê wê jî gêj kir, qusura min efû kin. Wellahî dilê min êşiya loma ku min viya got. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.